der gelekî xwedî dîrokeke xwecîh e. Cihê ku lê tê cîhanê ev der dibe dayika wî. Ango axa wî dibe dayika wî. Navê Efrîn ji Avrînê tê. Ango Avrîn ava diherikiyaye. Herikandineke bêdawî. Tu gel nikare bê war û bê dîrok jiyan bikin. Bi taybetî jî gelê Efrînê. Bilindahiya bajarê Efrînê ji 700 metre heta 1269 metre metre ye. Çiyayê herî mezin Çiyayê Gir e. Ji rojhilat heta rojavayê wê 55 kîlometre ye. Ji bakur heta başûr 75 kîlometre ye. Bi giştî 3850 kîlometre ye. Weke cografî ji sedî du beşeke ji Sûriyeyê ye. Weke navê Efrînê vedigere Mîtanî û Hûriyan. Beriya 3000 sal jê re dihat gotin Kurdax ango Çiyayê Kurmênc. Di nava Kurdaxan de bi giştî Kurd in. Efrîna ku bi Kurdaxî dihat nasîn û weke navê xwe mayî. Bi kurdîniya xwe heta wê kêliyê bi çand hunera xwe ve tê nasîn. Ango çanda resen a kurdewarî di Efrînê de tu carî winda nebûye. Her zindî maye. Polîtîkeyên pişaftinê çi dibin bila bibin, tu car têrê nekiriye ku gelê Efrînê ji çanda wî dûr bixin. Efrîn bi xwe dewlemend bî. Demê demê dewleta Tirkiye hat êrîşî ser Efrînê kir. Bi xwe em peyvikê Efrînî berê do jî em nos dikin. Nosbîna wê bi çoyê kurmênc e. Çoyê kurmênc bi xwe çoyê lêlûn hew jî yanê pir di pir wesayê de hatine naskirin, hatine bêlikirin. Wî din demê Efrîn teqrîben yaban jî wana ew kiriye Yunan wesayê dane yanê me du derê de dîne. Divê milyonek sal ser derbas dibe. Hevû berî vê çiqas sal tewsîq bûye û heta rûyê hirû jî yanê hîn jî berdewam dike. Demê em dibên Efrîn navçeyê wê teqrîben heft navçeyê wê hebîn. Cindirêsê bî, Şêrawa bî, Şaro bî, Bilbilê bî, Şiyê bî û her wiha yanê heft navçeyê wê hebîn. Em dibên demê dîsa em dibên Efrîn di hundir Efrînê bi xwe merkez de findiqek wî hebî. Yanê xane mîvan bîn dihatin li derê xew dikirin û pişt re diçûn çayê lêlûn li çayê lêlûn jî îstîrehet dikirin û pişt re diçûn Helebê xeta xwe berdewam dikirin. Yanê ji Tirkiye dihatin ji ji Iraqê dihatin navenda wê di hundir ew ê de bî. Di hundir wê mîvanxanê bî. Wê xanê li hundir Efrînê de pişt re dewleta Fransa hat dagir kir. Wê çanê jî xero kirin kirin serê. Ev dîroka Efrînê yanê wek em zanin û belge di nav destî me de hene wenokî tê şirovekirin. Î dijî meselen qora min sîye hebîn yanê gundê hatine hindo ew kirin yanê ji bîr kirin. Demê em dibîn ji bîr bîne yanê teqrîben pêncî û belê teqrîben 32 gund du darna hebîn hew jî milî şêrawa de dikeve. Mesela wek Birc Qosê, wek Birc Heyderê, wek Tarobê, Beradê, Kîmorê, Bircikê yanê hev tiştino vê gundino bi şekil am teqrîben gî cihîn dîrokî tê de hebîn wek em bi xwe jî çûn me lêkolîn kir findiq lê hebîn tarobê me otêl bîn cî mesero hebî yanî her tiştek di hundir wê gundino de hebîn. Cihên dîrokî di hundir Efrînê de gelek in, pir in. Meselen Tilê Endarê hebî, ew hebî, Nebî Hûrî hebî, demê di rêveberiya xwe ser kor û xebatê xwe me dikir, Elbîskê me re derket, ew jî gî lewhet fuseyfse bîn. Ê çi qotilî me hebîn, ew tilino jî gî dagir kirin û xera kirin û tineyî kirin. Demekî siyaseta AKP bi hedefekî mezin derbazî Efrînê bû ku ez ê vî miletî û vê dîrokê û vê ew ê em ê vê projeyê vana ez em ê tineyî bikin. Lê bes tineyî nabe. Heyatî em li ser xwe ne em ê kar û xebatê xwe bikin. Û tedî lewhet vê vê dawiyê jî derketine gî lewhet fuseyfse hene di hundir Nebî Hûrî de cisrê wan hene meqerî wan hene û û taybetmendî ki Tirkiye çi ye demê cîkê Osmanî hotî avakirin li wê ciyê termîm dike çê dike xweşik dike û cîkê meselen Roman û girêdayî Hin miletin din ew hedaratna, ew şaristaniya girêdayî hin miletin din xera dike, tineyî dike. Demek hedefê vê û reîsî, hedefê Tirko û reîsî ino vê dîrokê tineyî bike. Dewlemendiya xwezaya Efrînê 18 milyon zêdetir darên zeytûnê, 22 hezar darên mişmişan, darên kirazên 100 hezaran derbas dikin, darên henarê 700 hezar derbas dike, 33 hezar hektar tê çandin, dîsa 20 hezar hektar a xwezayî heya ku kes destê xwe nedaye. Piştî dagirkirina Efrînê dewleta Tirk a dagirker 70 hezar ton zeytê zeytûnan diziya û firotiye welatên İspanya, welatên Ewropa di bin navê zeytê Tirkiyeyê ye. Zihniyeta dagirkerî her gav dewlemendiya Kurdistanê dagir dike. Dewlemendiya wê ji xwe re digire. Lê belê tiştekî ji bîr dike heye. Warê bab û kalan wê nebe warê wan. Navê min Sedîqa Mehmûd Reşo, ez ji gundê Xalta me. Emrê min 84 sal in. Û ez dixwazim silavê ji vir ji we re dişînim ji heta serî çav û çiq û gerîla û dawî kene ji gar re dişînim. Û ez Xalta destpêkê me çi di destpêkê ez gihîştimê yanê me bi hev dire cîrana bi hev dire xwere dikir. Heger ku pehlekekî bi me got destpêkê xwe radikirin diçû bi hev re xwere dikirin û vir re xelos dikirin. Mirîkê yekî bimire ne dêştin hew mala şîvê bike. Cîrana şîv dikir hew mîvana dibirin cem xwe. Hîn şîvê wan jî jê re danîn malê nedêştin bike. Heta heftakê û jê şûn de pehlê xwe li çolê bimana diçûn. Korê xwe bi hev re xwere dikirin. Zeytûnê xwe bimana ê yekê xelis bûn yekê bimana diçûn bi hev de re xwere dikirin. Bîrê gund yek bû, binî gund bû. Bêderê dixwe bi hev re xwe kijan bêderê kijanî bima diçûn ve re xwere dikirin. Îro yekî zexîre bişişto diçûn bi hev re xwere dikirin. Birxul bi kelan de bi hev re xwere dikirin. Hetanî va olakariyekî bi hev de re dikirin. Û jê şûn de jî heta şeîrê salê bi hev de re dikirin li malekê kom dibûn salê bi hev de re xwere dikirin. Û yanê dîrokek pir rind bû. Ez dixwazim em ji nava wekî vê dîrokê û berê jî demokratî li cem heye elhemdulillah Serok Evdal Celal derket û ji me re heqê jinê jî anî meydanê û destpêkê. Ez gihîştim dayikê dixwe jî me jî bixwe. Me diçû cê şelek dikirin, me şelek li piştê xwe dikirin, me danît pixorê de or da dida me qiçikê xwe pê xwe dikir. Dayikê me hîn em jî we xwedan dikirin. Û bîrê gundê hekû me diçû xelqîn dida ser serî xwe ov danî, me bîrê ov danî. Me şelek êzing ji cê bi pişto danî. Û me nan dikir nanî tenikî, em nîşev diribûn behz stêrkê nîşev hildat em diketin ber teştê nên. Em sibe de pelecîne, gager em şixrecîne, em dercercîne, em zîtûncîne, me korî xwe gîb şevê dikir. Û bi sêvê re em bi mêrê dixwe re li çûlê bûn. Mêrê me cûtarî bûn, em jî vê re heval bûn. Çi kar ba em me mêrê dixwe re dikirin. Berxwedanê jin tu li ku de binirê tu ku meyze bikê berxwedanê jin tu dibînê. Zate ev astege hiro gem gîştînê ger berxwedanê jin tê de tune bo hiro me nikonê ev berxwedanê qonaxa duyemîn tu jî me berdewam bikiro. Tiştê ke di qonaxa yekemîn de jin Berxwedaniyê kiriye, kar xebat kiriye, çalakiyên ku cur bi cur pê re bûye li hember siyasetek dewletên navnetewî, li hember siyasetek qirkirin, talankirin, xwezayê xerakirin, êrîşekî hov dixwastin bidin meşandin. Lê hema em bibên di bîstî çêle tenê de êrîşek li ser Efrînê hat meşandin, ne tenê di bîstî çêle de bû. Di 2017 de hîn dest pê kir. Li ser sînor, li ser gunda êrîş kirin, qezîfe, hemî rê û rêbaz dan meşandin. Lê çalakiyê jin, berxwedanê jin li ser sînor in hember wê kompoleyek Tirkiyê dixwest li ser milet bide pêkanîn. Zata Hevalê jin şehîd jî ketin, birîndar jî bûn. Lê hema dev ji berxwedanê xwe bernadan. Rojane hew rihî berxwedaniyê bilindtir dibî. Rojane îsrarkirin zêdetir dibî. Îrade hergî diçû mekintir dibî û dengê xwe jî zêdetir bilindtir dibî. Ber wê jî zata ew kampê ku ji me re dîno bîn dewletê Tirkiyê xwest ke êrîş bike miletê Efrînê berî xwe bi kampa de li wê derê jî vala hat derxistin hemî milet berî piştê xwe dan sînoro û berê xwe dan Efrînê. Berê xwe dan Efrînê ji ber wê jî demê orta gund bi gund milet jê derdiket dihatin Efrînê li wê derê jî kar xebat hîn hergî çû zêdetir bî. Zêdetir bî wek bicikirinê gel, nîqaşkirinê bi gel û ji bo no hemî rê û rêbaza şerê taybet bidin meşandin, ji bo no îradeyê gel bidin şikandin. Berxwedaniyê xwe berdewam nekin wek gelekî şoreşger rastiyê xwe dernexînin meydanê ew pêlanê dijmin jî bi ser kevê. Ser bi mijarê nîqaş bi gel re dawet kirin, ziyaret kirin, dawetin kirin, milet bi ci kirin. Li kêlekê wê îsrarkirinê çalakiyê wek jin gi daxwînîne, gi meşine, gi çine serkeftî jî derbas dibîn. Lê hema ne tenê di vê derê de, di her milekî kar de biryarek jin hebî, îradek jin hebî li kêlek hêzê xwe yê leşkerî, li kêlek hêzê parastinê gel û jin, YPG, YPJ hemî jin li kêlekê hêzê xwe yê cewherî bîn, li kêlek hêzê xwe YPG, YPJ bîn. Çi di çêkirinê mewziya de bê, çi di xwarinê de bê, metbex avakirin, xwarin çêkirin der, yanî bi hemî rê û rêbaza kêlek hêzê xwe yê leşkerî sekinîn û piştgirî kirin. Heta bi di parastinê taxa de. Bi şev û roj milî jin de jî parastinê taxê jî dihat kirin. Erê rêxistinek me hêzê cewerî heye lê hemû di wê demê de hemî jin çi ji kê bate xwestin, çi kar bate xwestin û hemî jinan jî berî xwe didan navendê jin ka em çi karî bikin, ka em çi bikin. Ji bo na em li kêlek rêxistinê xwe li kêlek Hêzê xwe leşkerî em bisekinin, em hevde em temam bikin. Heta astekê jin gihîştê gerhir û milî zihniyetê de, milî îdeolojî de jin nehatibe rêxistin kirin, nikanî ew berxwedanê jî bikira. Tabî ev jî ked dike, ked dikî seroketiyê, ked dikî rêvera û poya. Ketikî xwînê şehîda ye. Ger hûr pêş û pêwana tên meşandin û çi kar xebat were xwestin dikin. Heta pêgînê jin di qonaxê yekemîn de gîş asikê ger tu ji kijin dayikê pirs bikê. Tiştê herî giran bo hûn cem tê çê dibê kezebê min e. Lê hema di şoreşê de ew zorokê xwe diyarî şoreşê jî kirin. 2008 bîstî çêla di wê rojê de rastî jê yanê rojekî pir dijwar bû ji bo gelê me yê Efrînê bi 72 balafiran dewletê Tirkiyê û hevkarên wê hêrişî Efrîn kirin. Bi rixmî ku mantiqakê di nav aramiyê de bû. Bi rastî jî çiqas gel ê ku tê de jiyan dikirin, wekî bira bi hev de re jiyan dikirin. Ema demê ku ew hêriş çêbû, yanî aramiyê wê mantiqê hemû ser û binî hev dikirin. Piştre yanî piştî du roj ji çêle bi leşkerên xwe û bi çeta ve hêrişî Efrîn kirin. Ew demê jî ez hevserokê komînê bûm. Wê demê yanî min pêwîstî dît ku wekî jinek him erkê min yê ku kar di gundê min de hebû him jî wek jinik çawa ez ê bi hêzê xwe re bisekinim li kêlek hêzê xwe bisekinim. Bi rastî jî tu cara yanî tu cara min bawer nedikir û min nedixwest ji ber ku min didît yanî ew zarokên biçûk dayîk in kal in pîr in. Însanî bê gunehin tu sûcî wan tune ye. Ji ber wê min biryar da ku ez erkê xwe yên ku bi hêzê me yê amade bi wê hêzê re jî ez bi erkê xwe re bim. Ew demê zarokê xwe nê biçûk min rê kirin û ez li gel hevala mam. 31 rojan di nav şer de bi hevala re em man. Zaten min got yanî hêrişê wan ê ku hovane Di gundê me de ne ez tenê hindekî din jî birîndar bûn yanî zarok hebûn zilamekî îxtiyar hebû encamê ku him topê di wan davêtin him jî bi teyarê lê dixistin. Di wir de ez jî birîndar bûm ji kêlekê xanê çepê zaten me got encamê şerê wan de piştî 31 roja ez jî birîndar bûm. Ama bi rastî jî yanî sekna gel Yên ku hêzê me di wê derê de. Seknekî û berxwedanekî pir hêja bû, pir pîroz bû. Heta hebûn hindik hevalê me yê dîtir jî ji gel hebûn. Ewna him bi erebê xwe him bi xwe bi şexsê xwe bi hêzê re alîkar kirin. Ji ber ku hêzê me jî zarokê di me bûn. Yanê kesî biyanî kesî ji ti welatê din hatine tune bûn. Êrîşa ku di bîstê Çileyê 2018 li ser kantona Efrîn hatiye çêkirin ji aliyê dewleta Tirk bi wehşiyeteke ewqas giran bi teknîka Hilfa NATO bi zêdetirî heftê teyarî di rojekê de êrîş kirin ser Efrînê. Yanî hemû tiştên girêdayî jiyana sivîlan hedef girtin. Qetilkirin, komkujî çêkirin ewqas tiştên giran bi ser gelê Efrînê de hat çêkirin û piştî berxwedaniyeke giran ya 58 rojan Gelê Efrînê ji bo ku xwe ji komkujiyên wehşî yên dewleta Tirk û bêdengiya cîhanî ya ku hatiye çêkirin, xwe ji wê komkujîna ji bo ku xwe biparêzê neçar ma derkeve ji cih û warê xwe û derbasî herêma Şehba bibe. Yanî mirov heger bixwazibe wan rojana bîne bîra xwe. Piştî du sal rastî jî wek wek çawa îro pêk hatiye. Rojên zehmet bûn, rojên giran bûn. Rojên ku gel ewqas gelê welatparêz yê ku bi ciyê xwe ve, bi erdê xwe ve, bi zeytûnên xwe ve, bi mal û milkê xwe ve girêdayî bi şehîdên xwe ve girêdayî bi ewqas nirxên ku nirxên azadiyê, nirxên mirovahiyê, wekheviyê ya ku hatibû çêkirin, jiyana demokratîk ya ku dihat jiyankirin ewqas pê ve girêdan jê dûrketin rastî jî tiştekî pir bi êş û zehmet e. Yanî em dikarin bêjin ew roja ku em ji Efrînê derketine, Li ser çiyayê Lêlûnê wisa em me koç kiriye bi awayekî komîn yani em em bi giştî derketin û em hatin li li herêma Şehba bi cî bûn rojên ku giştî gel li nav araziya li nav wisa çola radiza bêyî ku zanibê li ku derê bimînê di di demekî Ewqas zehmet de rêxistina gel carek din li vir hat avakirin. Gel ji ber ku fêr bûye çawa xwe rêxistin bike, li ku derê dibe bila bibe. Yanî fêr bûye ku jiyaneke bi awayekî komînal ava bike. Ji bo wê jî li herêma Şehba carek din komkirinek hat çêkirin û israra xwe rêxistinkirin û israra Vegera li Efrînê û rizgarkirina Efrînê hat çêkirin. Ji bo wê jî biryara çêkirina kampê li herêma Şehba hat dayîn. Herêma Şehba yanî herêmekî nêzî Efrînê ye. Ji bo ku gelê Efrînê dûrî Efrînê nekeve û karibe di demek nêz de rêxistina xwe ava bike û bi israrekê carek din vegere Efrîn. Bi wî şeklî li vê derê jiyanek hat avakirin. Yanî ji bo ku penaber yanî ewqas îşkencê nekişînin, ewqas. Jiyanekî zehmet nekişînin em li vê derê em bûn yanî ew şans hat dayîn ku em bibin xebatkarên avakirina kampa Berxwedan û kampa Serdemê. Kampa Berxwedan bi îmkanên pir zeîf, bi îmkanên xweser yên ku gelê herêmê û gelê herêma yanî Cizîr, Kobanê yê ku bi gelê Efrînê re bûye alîkar, bi wan îmkanan hatin avakirin. Kampa Berxwedan destpêkê hat avakirin. Piştre jî ji bo ku gel pir bû û hat xwestin û kampekî din were avakirin, kampa Serdemê û herî dawî kampa Vegerê jî hat avakirin. Yanî sê çar kampê me li vê derê li herêmê Şehba hatine çêkirin. Jiyanekî komînal di hundir kampê de hatiye avakirin. Ama êş û azariyên ku tên jiyankirin li ji gelê Efrînê re destpêkê em dikarin bêjin êş û azariya dûrketinê ye, ya penaberiyê ye, ya xwesteka vegera li welatê xwe ye, xwesteka vegera li mal û milkê xwe ye. Selwa Ehmed Şêxo ye. Ji gundê Qûto dêkê Şehîd Boron, Nohê Bilbilê. Heval em dima dimene du sal in em hatine vira. Zivistonê sor e zehmet e. Em sibê ji xew re dibin jûr ve boron lê dike neylûn e, ritûbê dikişînê. Ji me gi boronê ser betonê de lê kirî. Jûr ve betonê çil dibin di erdê re ov dibin çodiro ro ça dike. Û de wek dên îşte derman gerek zehmet e sor e qiçkî çîçik nexweş dibin, bi sermê dikeve, nexweş e pir bîye. Em zehmetê di vir de dikişînin. Zivistonê ov dibin çodiro ro ça dike yorum. Hovînê jî neylûn e, germ e. Em gib nexweşî şêkir ketine. Înan ke gurçikî giyo dîşin ji we dûr bê. Gib nexweşî gurçiko ketine yorum. Gi ji vê ovê, gi ji cewî vir e, ez nizonim. Û em ê li ber xwe bidin. Em kurd in, em serbilind in. Û ji tê xotirî seroketî xwe çû solvegera 21ê ye. Got miletê min ê kurd di orta behra Îmralê de bi tenê dikişînê. Em jî û ji tê xotirî serokê xwe vê zor zehmetê em ê di vir de bikişînin. Du sal in gelê Efrînê ji ber dagirkeriya dewleta Tirk neçarî koçberiyê bûye. Lê belê ruxmî hemû zor zehmetiyan gel ji bo vegera Efrînê li ber xwe dide û dibêjin, Em ê heta henseya dawiyê li ber xwe bidin. Ji ber ku Efrîn warê me ye, na warê dagirkeran e. Lorî.